dibêjin em koçerê mîran e, buhara li zozanan. Avaya me konê reş e, hur xunav jê diweş e, sîket bin de gelkî xweş e. û digotin şev çîrok û huner e û ronî find û fener e. Guhdarên hêja Slavorêz, ez Bûseyna Qasim, di koşeya Tûrê Dapîrê de ez ê ji qereçoxê mîra ve denga Kurkêriyal û keçika kezî û payîzogên Mala Xelîl û zirneya Elî Guhîta ji guhdarên Hêvî FM re raxim. Guhdarên hêja em ê ji bajarê Dêrikê 20 kîlometra ber bi başûrê Rojhilatê bajêr ve biçin ta xwe bigihên gundê Qereçox an Beroj. Guhdarên hêja navê Beroj ji warê gundiyê taybet hatiye wekesê ku çiyê ku jinên koçera xwe pê dixemilan. Beroj li ser bedena çiyayê Qereçox de leqandiye. Qereçox xwe li gorî rûspiyên gund du rengan tê gotin hinek dibêjin ji ber jinên vê deverê xeftanê reş li xwe dikirin, ji ber vê yekê dibêjin Qereçox û hinek dî dibêjin çiya bi xwe bi kevirên reş xemilandiye û navê Qereçox ji wan keviran hatiye. Guhdarên hêja Qereçox di sala 1941 da hatiye avakirin. Piraniya xelkê gund koçerê mîran e û ji van eşîretan Ermedela, Avdela, Dokelî, Pisaxa, Botyoga û Evdyoga. Guhdarên hêja ji mara avahiyên Qereçox 96 avayî ne û zêdetir 200 malbatan têde dijîn û ji bilî heştî malbatên yê ku ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û nêzîkî 30 ciwanên gund ber bi Ewropa ve çûn. û li ser asta jiyana xelkê Beroj piraniya nişteciyên gund bi karê çandiniyê û xwedîkirina sewalan dike û di heman mijarê de rûberê zemîna çandiniyê li Beroj 700 hektar û 15 hektar beyarê vala jî heye. û sînorê gund ji aliyê Rojava ve Mihemzebek û Mêrgamîr e û ji aliyê Rojhilat ve Kanya Dirêj û ji aliyê Başûr ve Girkendar. Ji aliyê xwendinê ve dibistanek seretayî heye û derdora 350 zarokan têde fêrî xwendinê dibin. Her wesa dibistanek bingehî jî têde heye û derdora 250 şagirdan têde fêrî xwendinê dibin. Û li ser astê xwendina bilind zêdetir 25 xwendekarên zanîngehê li gundê Qereçox hene û her wesa derdora 100 bawernameyên zankoyê bi cudehiya beşê xwe ve peyda dibin. Guhdarên hêja her wesa li gundê Qereçox navenda komkirina berhemên çandiniyê heye wek dexil, geceh û zeviyên naftê û firnanan û her wesa sê kanî li gund hene wek Kaniya Dara, Kaniya Helewistê û Kaniya Şêx û ta îro xelkê gund ava van her sê kaniya vedixwin.